Merheba ji we re, hûn bi xêr hatin dersên Kurdî. Îro em ê dersa xwe ya heştemîn çêbikin. Heval no binerin heştemîn. Merheba ji we re. Hûn dîsa bi xêr hatin. Me got em ê vê dersa xwe de, dersa xwe ya heştemîn de behsa dema borî, lêkerên gerguhêz bi hevokên neyînî bikin. Em destpêkê de lêkerên gerguhêz bînin bîra we. Me gotibû lêkerên gerguhêz çi ne? Lêkerên ku bi reserê distînin. Lêkerên ku tu dikarê wan bi bireserekî re bi kar bînî. Mesela wek xwarin, Gotin, Tu dikarî bêjî te çi xwar, wî çi xwar an jî te çi got, wî çi got. Tu dikarî bêjî min xeberek got, min helbestek got, îşte min tirşik xwar, min goşt xwar. An jî xwendin, kuştin, dîtin, xwestin, nivîsandin û yên mîna we hemû gerguhêz in. Ji ber ku tu karî pirsa çi an jî kî bipirsî. Mesela kuştin, tu karî bêjî te çi kuşt, te kî kuşt. An jî mesela dîtin, te kî dît, te çi dît? Xwestin, dikarî bêjî te çi xwest, an jî nivîsandin, te çi nivîsand ne wisa. Erê, em ê pêşika li ser hin hevokên erênî û paşê jî hin neyînî biçin wa bînin ba ber hev û piçekî li ser gramera wan xeber bidin. Mesela çi dibe kirdeya me, çi dibe lêkera me. Hevoka me yekem min goşt xwar. Min, me gotibû dema borî de divê em cînavkên xwe yên tewandî bi kar bînin. Ew jî ji bo ez ê min e dema borî de min goşt xwar. Hevalino goşt xwerû ye yanî tu nabêjî min goştî, goştê, goştû tişteke wisa nîne. Ji ber ku dema borî de heke kirde tewandî bê divê bireser. Xwerû bê. Yanî an ew an ew. Mesela di hevokekê de tu nikarî du tiştên tewandî bibînî. Yanî bê îmkan e nabê. Heke kirdê tewandî bê birê ser xwerû ye. Birê ser tewandî bê kirdê xwerû ye û filan. Me got min goşt xwar. Neyîniya wê û nebêjin min goşt nexwar. Bala xwe bidinê peyva neyê her tim bi lêkerê ve tê nivîsandin. Min goşt xwar an jî min goşt nexwar bi hev re nexwar. Hevgeke me dî heye me gotiye Azad pirtûk xwendin. Heval no Azad pirtûk xwendin erê li vir Azad tewandiye lê belam lê belam îya wê îza îya navên nêr ji bo tewangê nayê bikaranî me winda kiriye. Tu karî bêjî Azad pirtûk Azad pirtûk xwendin di pirtûkan de belkî tu bibîne hîn kere de filan Azadî pirtûk xwendin ji ber ku divê bitewê ji ber ku dema boriyê. Ne wisa. Erê me li hev kir kirdeya me tewan divê tewandî bê û me got Ti cara hevokê de bireser naguherê, pirjimar jî be yekjimar jî be divê her tim xwerû bê nivîsandin. Ji ber ku di kurdî de lêkera me bi hin paşkur bi hin paşkuran xwe nîşan dide gelo bireser yek ê an pirjimar e. Mesela Azad pirtûk xwendin. Ev ina dawî nîşan de nîşan dide ku pirtûk gelek in. Heke yek wan e me digot Azad pirtûk xwend yek tenê ema ji ber ku gelek in bêje Azad pirtûk xwendin. Okey? Û ji bo neyînî jî tê bêje Azad pirtûk nexwendin. Gelek pirtûk in ji ber ku me got ina me heye û pirtûk ji xwe xwerû ye. Naguherê. Hevoka me ya sêyem Hêlînê hevalên xwe dîtin. Ne wisa hêlînê binerin. Hêlîna me li vir tewandiye ji ber ku ji bo navên me em ê tînin. Êya me tewanga me ya ji bo jinayê navên jin. Hevalên xwe dîtin. Hevalên xwe gelekin dîtin. Ne wisa hevalên xwe dîtin. Inin ji ber ku em zanin hevalên wê gelekin dîtin. Heke yek wayê me digot Helîne hevala xwe dît, Hêlîne hevalê xwe dît. Min nedigot dîtin. An jî ya neyînî em ê bêjin Hêlînê hevalên xwe nedîtin. Ne ya me vayê û bi bi lêkerê ve tê nivîsandin. Nedîtin. Erê. Hevokeke me dî heme gotî Eyşokê gund dît. Eyşo ev eya me ji bo tewangê ye. Eya me ya tewangê ji ber ku dema borî de dîsa dibêjim divê kirde bê tewandin. Mesela min dît, te dît, wî dît, wê dît. Em nabêjin ez dît an jî tu dît. Xelet e. Eyşokê gund dît. Me got Eyşokê gund dît. Dît ji ber ku behsa gundê gîtikê jî yek jimar e. Newsa. Eyşokê gund nedît. Heke hûn bixwazin bêjin na Eyşokê neçû ew der nedît, hûn ê bêjin Eyşokê gund nedît ne ya me. Newsa. Erê û hevokeke din jî heye destê me de me gotiye Înano pirtûkek nivîsand. Înano pirtûkek nivîsand. Em zanin ku behsa yek pirtûkê dike û me ji ber wê me got nivîsand. Heke me gotibane gelek nivîsandin me yê gotibane Înano pirtûk nivîsandin. Lê em dixwazin behsa yekî bikin û pirtûka wê ya yekem jî ser xêrê wê. Û me got Înano ji bo neyînî me bijin Înano pirtûkek nenivîsand. Ne ya me va ye Înano pirtûkek nenivîsand. Înano gelek pirtûk nivîsand. Erê, bala xwe bidinê me dîsa got em ji bo hevokên neyînî nê bi kar tînin û her tim bi lêkerê ve tê nivîsandin nexwar, nexwendin, nedîtin, nedît, nenivîsand. Ji bo nekin divê bi hevokê re bê nivîsandin. Erê û ka bisekinin em hin mînakên din jî bidin. Çû. Merheba dîsa. Min ji bo we hin egzersîz amade kirin. Em ê li ser ji ser hin mînakan li ser dema borî lêkerên gerguhez hevokên neyînî bixebitin. Mesela me gotiye şîlanê cil dirind dirind dirind. Cil cil tên kirin tên şûştin tên çêkirin. Em ê li vir bêjin şûştin li gorî kêfa xwe ne. Lê em ê bêjin cîlanê şîlanê cil şûş tin binêrin. Min got şûştin min negot şûşt. Ji ber ku peyva cilê di serê me de yanî xasê ku ez zanim yanî serê min de pirjimar e. Tu nabêjî min cil şûşt. Ez dikarî bêjim min tîşortek şûşt, min betaniyek şûşt, min lihêfek şûşt. Lê em nabêjin min cil şûşt. Dibêjin min cil şûştin. Wek dibêjin kollektîv noun, pirjimar e, navekî pirjimar e. Erê me got cîlanê cil şûştin. Ya duyem me gotiye te çend bajar dirin dirin dirin. Bes em bêjin çi ku nikarin bêjin te çend bajar dîtin. Wisa. Te çend bajar dîtin. Li vir min negot dît, min got dîtin ji ber ku heke pirsa çendê hebe di mejiyê me de em dixwazin em difikirin ku bersiv wê pirjimar bê, gelek tişt hatine kirin. Mesela gelek bajar hatine dîtin, hatine gerîn. Erê yanî ji ber wê me got çend bajar dîtin. Di serê me de peyva çendê hebe em li hêviyeke bersiveke pirjimar in. Ya sêyem me gotiye wî çar lehmacûn dirind dirind. Gelek lêker dikarin li vir bên bikaranîn ji ber ku lehmacûn tên xwarin, tên çêkirin, tên sîparişkirin, tên amadekirin. Em li vir bêjin xwarin. Lê ji ber ku em behsa çar lehmacûna dikin, lêkera me wê pirjimar be. Yanî em ê em ê em ne em nabêjin wî çar lehmacûn xwar, em bêjin wî çar lehmacûn xwarin. Ji ber ku çar pirjimar e lehmacûn xwarin. Ha dikarî bêjî min lehmacûnek xwar, ema wî çar lehmacûn xwarin. Okey? Hevoka çarem. Hostayan xaniyên me baş ava dirind dirind gotiye be neyînî bê. Okey hostayan xaniyên me baş ava dirind dirind. Okey xaniyên me birêsera me pirjimar e gelek xanî hene û xanî tên tên çikirin tên avakirin. Em ê bêjin hostayan xaniyên me baş ava nekirin. Okay. Ji me got un ji ber ku gelek xanî hene. Heke te gotibane xaniyek me gotibane xaniyek ava nekir. An ji xaniyek ava kir yek. Ya pêncem me gotiye xwendekaran spartekên xwe dirin dirin dirind. Spartek spartek tên tên çêkirin gotiye neyînî çêke naxwaze bêjim xwendekaran spartekên xwe çê nekirin. Ne wisa çê nekirin. Spartekên xwe çênekirin pirjimar ji ber ku gelek spartek in. Okey ya dawî û ya şeşem me gotiye diya min ji birayê min re sê tîşort dirin dirind lê ji min re tiştek dirin dirind. Okey em dikarin peyvan kirînê bi kar bînin kirîn. Em bêjin diya min ji birayê min re sê tîşort gelekin kirîn kirîn lê ji min re tiştek nekirî. Yekjimar ji ber ku tiştek em behsa tiştekî dikin. Erê. Diya min ji birayê min re sê tişort kirîn lê ji min re tiştek nekirî. Erê yanî dema borî lêkerên gerguhez bi hevokên neyînî bî bi wî bi vî awayî ye. Heke pirsê we hebin bo ciheke bû ciheke bê ku we fêm nekiribe wek şîrove binivîsînin an jî ji min re peyam bavêjin ser Instagramê Ji ser Twitterê, ji ser YouTubeê ji xwe hûn dikarin bişînin. Ez ê bersiv bidim. Û heke ji we re pirtûk lazim bin, tiştên pdf ez dikarim wan ji we re bişînim. Tenê bixwazin ez ê bişînim. Ev e. Gelek spas ji bo temaşekirinê. Li xwe baş binerin. Dem baş.